Xwedanê yarîgeha Tapapê yê werzişiya li Komalgeha Hêtûtê. Yarîgeha bi mayê salek û sê mange me dirust kire. Teqrîben ji 12 defterê dolar me sarf kirîne lê. Belê mixabin nîve. Şivêdî egerê rûbayekî zor yê pês yarîgeha me ji kar keft û keft erdib. Zerar û ziyanê tu jî teqrîben careka dî wek berê zivrî te ve ser şeş defterê dolar pê divên yanî teqrîben şeş heta heşta pê divên. Ez wek afretek mêjvan li devera Şêladizê şivêdî zererek û ziyaneka geleka mezin bi kar û şolê min keftiye. Zerereka mezin a geştiye mêşêt min û ev kar û şolê ev hinde sala ser va mêşa dikem şivêdî heme ber avê de çû. Mixabinî ve. Sîfa şivêdî min nedîtîne asa. Ez çûme wêrê. Yanî ew meşrû hindê mezin yanî dîwarê şeq kirî, tavê tînî şeq kirîn, totya neye li ser, asin hemiyê şikandîn nemayîne li ser. Yanî tiştek bû me nema kî alifê heywana, ceh, ar, ka ev tişte çi bû min nema. Ka vir teqrîben nêzîka ez xwedê bizabit ez nizanim ka çi nêzîka bîstan e. Bes ez bizabit nizanim ka çend in. Ew ne şinî peyda bî evê tîr. Elhemdulîllah ew silametî li wêrê derkeftîn çi mişkîle nîne ew.